Selam aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Xwedê hez ket geşta me bo heyva heşt înşallah bo rêka berrî ya Basê înşallah me ji bîstê heta 25 heyvê dê geşt hebît. Û ya firokê Xwedê hez ket teyarê dê me ji 25 heta 30 heyvê hebît. Her du geşta jî înşallah findeqêt me di nêzîk in û her wesa xizmetguzariyê gelek baş be înşallah dê hîne xizmeta ew. Her kesekê biya em ê di xizmet de şêtin nû ke cewazê xwe teslîmî me biket û em ji bîr nekin hicza şerîka îtîkaf hicizkirina me cemaet rêka cewazê ye bes dê cewazê deyaf me û gel tasîrekî. Çimkî hicizkirin nav nivêsîn def me ebede nîne. Gelek cara gazin debû me tên dibêjin min got bi te hiciz ke ba min navê xwe yê nivêsî ba min WhatsAppê rîsala ferî kirî Instagramî gelek bernamecên cemaet û da bişên pitir xizmeta hewe bikeyn çimkî berî di sê şeveka jî hevalek me dît gotî te xedre li me kir û te nizanim çi kirê bira xêr e te çi ye gotî bi Xwedê min navê xwe li defteyê nivêsî bes pa sehkemê tu hatî emrê û te îna xwar got pasafûr bû em gotê bira hicizkirina şerîka îtîkaf ne wekî çi şerîka ye wextê te cewaza xwe daf min tasîrê xwe daf min ev e hiciz bû hindî cewaz negehî te me hicizkirin ya bi zehmet e û nîne vica hîn hemî bişên gel me geştê bikin înşallah em bişên xizmeta hewe bikin hicizkirina me bi cewazî nanê û tasîrî ye.